Berê li Qamişlo kî ji yanî derbasî nava wî bajar dibû ji aliyê başûrî wî yanî di ser hîzamê re derbas dibû li vî peykerî rast dihat. Peykerê Basil el Esed lawê Hafiz el Esed li wê derê hatibû danîn. Bi tevî ku têkiliya wî ne bi xelkê heremê re heye, ne ji çanda xelkê heremê ye û ne jî girêdayê wan e. Lê bi darê zorê li wê derê hatibû danîn, jê re digotin riya balafirxaneyê, riya metar. Yanî her kesî dîtiye û tu kes ji wê yekê ne xerîb e. Piştî ku ev rejîm hate hilweşandin, dinya dizîvire û her tişt li xwediyê xwe vedigere. Yanî xwediyê axê dê heqê xwe bi dest bixînin. Eger bi sembola be yan jî bi pratîkê be. Piştî ku rejîmê li weşiya ew peyker jî ji ortê hate rakirin wekî ku me got têkiliya wî bi xelkê heremê re tune. Lê belê şaredariya Qamişlo tiştekî pir balkêş û bedew û xweşik li şûna wî danî, ew jî navê Rojava ye. Êdî ji niha û şûn de navê wê peykerê yan jî navê wê çerxereyê bi giştî Çerxereya Rojava ye. Hêvî dikim ji her kesî ku dema navnîşanek nîşanî kesekî dan yan jî ji kesekî gotin werin filan derê û li nêzîkî vê çerxereyê be, bêje ez li çerxereya Rojava me. Êdî li Qamişlo navnîşanek nû ava dibe, navnîşanek nû ji bo xelkê çêdibe, ew jî çerxereya Rojava ye. Awazek ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan bi torîne cenga wan şewqa rojê ye. Awazek ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye.